Bismillahirrahmanirrahim. Ji ferdan te'lîmî dana eban, li eb û li ced seyyid û muda. Tamam. Ji ferdan e, ferz e, te'lîmî dana eban. Van tişek me ku me te'lîma wan bike ji zarokan re. Yani van tişek me dana xwe, gerek me vana ji zarokan re te'lîm bike, zarokan bielîme. Fêm dikin? Kî ser kî wacib e li ev gerek bav bielîne. Li ced mesela bav tune ber kevestiyê kar ne were seyîd mesela kole seyîdê wî gerek xweyê wî gerek wî bielîne. Mudean mude ê ku berê zarokê xwe yek mesela te bi emanetî dan bê cem te tamam yani wedî zaroka bi wedîet bin cemê. Gerek wana bielîne. Gerek wana wî zarok bielîne van tiştan. Wesî û qeyim milteqit müsteîn îmam û xizim salih û destegîr. Wesî, mesela yek zarokê xwe wesiyet kir ber yekî, ew ji wesiyetê qebûl bike tabî, gerekî zarokî bielîne van tiştan. Qeyim ê ku mesela mezinê malê bi bira be jî, ne were bi av be, ama mezinê malê wextê ku wan ê dinê tune bin gere ew qeyim yani ê ku qaimê bi emrê wan ê jî wan tîne cî, gere wan bielîne van tiştan. Ama qaimê bi umûra yanî kesê ku hinek şixula ra şixula radigire wek serviyanê malê. Tamam? E? Reîsê aîleyê. Me got wesî û qeyim milteqît. Mesela milteqît ye te yek te zarokek li erdê dîtiye, te aniye li vê xwe dikî, gere tu wê bikî. Gere tu bi elmê van tiştan. Müsteîr kesê ku taleba yekî dike bi xweyî bê xweyî ji beledê wî veya ji camiyê veya çênebûna milteqît e tamam. Milteqît me got ku müsteîr dibîne. Ne were? Müsteîr kesê ku taleba yekî dike bi çi? Dibê weko zarokekî ji xweyê xweyê wî dixwaze da ku şixulê xwe pê bike ha. Tamam. Yani zarokekî mesela zarokekî dibê ji kabîne bira alî bişixule, gerek van tiştê bielîmî. İstiare, ariyete, ariye dibe, amane ji bavê re dibêjî da zarokê te alî bike. Bi ariye, bi ariye aslî kesê ku taleba yekî dike bi ariye, bê weko zarokê, bê weko zarokê, zarokekî ji xweyê wî dixwaze da ku şixulê wî bike. İmam yani qadiyê memleket. Ne were ya wekîlî wî. Xizm me digot akraba. Normal akraba. Salih ehlê selahê. Destegî ê dibin alîkar. Alîkariya insana dikin. Vana gere illa van zaroka bielîmin. Ji ew paş ku zanî be ev wacibat guh dê le şolê di müstehsenat. Demek heta bira çi bû? Tiştê ferz bû. Tamam. Tiştê te van waciba fêm kir ya guhê xwe de tiştê xweş. Tiştê ne wacib weka sunnet, weka ewla, ne were tiştê fazîletî. Tesewir di vê alemê da bike, bi dil can tu xelaqê wê nas bike. Di vê alemê da düşünmîş bibe, tesewirê bike, tefekur bike. Û bi dil û can xelaqê wê yanî xweyê wê ê ku wê çêkiriye nas bike. Yanî xwedayê wê nas bike. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwa, li ber wî tune tu bibîne ewa. Qelbê xwe ji xeynî xweda mucerred bike, temîz bike. Yanî bila xweda di qelbê te da be, li ber xweda tune bimîne vê alemê. Li ber xweda ji xwe di hukmê tunebûnê de ye. Çunkî ê baqî û ebedî xweda ye. Ji fikrê û zikrê xwe gafil meke, xuca û xuca û xewfê ji wî her bike. Ji fikrê yanî ji tefekurê û ji zikrê xwe da gafil nemîne. Îlla kî bira tefekura di mexlûqatê xwe da ver cem te hebe û bira zikrê te hebe, zikrê xwe da. Xwedayê gotiye fezkurûnî ezkurkum. Zikrê bikin ez zikr ez ê qarşiliqa wî bidim we. He? Yani ela bi zikrillahî tatmaînnul qulûb gotiye. Ne were? Wextê wesfê ewa daye, wesfê însana daye gotiye zakirînallahe ketîren ve zakirat. Yani zikr önemli ye. Çünkü Rabbê alemê dixwaze ebdî wî damî xwedatiya wî qebûl bike û bêje. Recayî û xewfê ji wî hebe. Ji xweda hem umîda te bira hebe, hem tirsa te hebe. Rica yani bêje wele baye şükür ku ez mümînim xweda nas kiriye. Ez bi dînê heq nas kiriye û ez tabê dînê heq bûme, înşallah ez herim cennetê. Û xewf jî bêje her an ez însan im, dibe xetayê min çêdibe, ez heqê cehenneyê bidim, wî şekilî jî bitirse. Yani gerekî û duruma însan di nava xew ara xewf û recayê de be. Ne reca tenê, ne xewfa tenê. Reca tenê meriva ji ewê ji xweda dûr dixe. Û xewfa tenê jî ca meriv ew dike. Meriv daha meriv zêde ditirse meriv ewa meriv nabîne. Dîn bike. Riayet bike emr û nehyê di wî ku îhsan û lutfê bibînî jî. Riayet bike emr û nehyê xweda riayet bike. Emra bîne cî, ji nehya jî dûr bike. Çima werê bike? Ta ku yanî ku îhsan û lutfê bîje. Illetê a. Ji bo ku tu îhsan û lutfê jê bînî. Yani Xudayê Teala tu wer tu emr û nehyê riayet bikî, ew ê rehma xwe te bike, ew ê qenca daha zêde bi te bike, wê dinya û axirete te serfiraz bike. Wekî ku dîgel wî tu gahfek biçî, eger tu alî Xweda ve gahfkî herî, dîgel te gelek tê te ey multecî. Ew alî te de dihatê ê ê ku Xweda vêje Xweda. Multecî Xweda vê Xweda. Ya jî ê ey ê ku diçî. Yani za tu vê çaxê bi ereb be kurmancî ye. Multecî bi erebî ye. Ne were. Dîgel te gelek tê te ey ê diçî. Ew sêda kar bi were jî bêje. Ne were. Û wî gotiye ê Xweda vêje Xweda. Di nefsa Xuda jî tefekur bike, Xuda jî tefekur bike. Ji avek tune çêbû lec neke, ji avek tune çêbû xwe xeber nede û nav da neçe, xwe re neke. Were. Ji avek tune çêbû lec neke, qiraqirê neke. Çiqa ku tu nefsê tune ed bikî, uluwa meqamê xwe hasil bikî. Çiqa tu nefsa xwe tune hesab bikî, tu meqamê xwe bilind dikî. Uluwa meqamê bilindiya meqamê xwe çêdikî. Ewe rê, men erefe nefsehu feqed erefe rebbehu gotine. Qet şolek ji wê re hebî tu mepirs, îşekî nefsê re hebe jê nepirse. Ewe rê, yani şolekî ku hebe ji nefsê nepirse. Eger taetê jî bikî jê bitirs. Qenciyê jî bike dîsa ji nefsê bitirse. Çunkî nefs normaldan emmare ye. Eger pir neyê ewkirin, pir neyê islahkirin, nefs inne nefse li emmaretun bisû. Ama ku bê islahkirin dibe nefsa, dibe nefsa lewame, dibe nefsa mutmeîne, dibe nefsa radiye. Wextê ku tu wê îbadeta xweşik wê terbiye bikî. Nana normaldan emmare ye. Ji bo qasî taetê jî bike jê bitirse. Çima? Dibîtin te meşxûlê xeyrê biket, ji heqan û ferdan te qafil bike. Dibe te meşxûlê xêrê bike, ema tu çê ku heq û ferz te, te jê qafil bike. Yani îşkî bi te bide kirin tu yê wela viya xêr e, ema tu çê ku te ferzê jî tu nakî. Te ji ferzê dike. Em dibe? Heçî qenciya ku tu xalis bikî, ew e ê ji bo xwe muheya dikî. Heçî qenciya ku tu sadece ji bo xwe da bikî, a ku ew e a tu ji xwe re muheya dikî yanî hazir dikî. Ew ji te re fayda wê heye. Ema ne ji bo xwe xalis ji bo xwe danin be, boş e. Wextê riya tê de hebe, fayde nake. Ku qencî kete qelbê te lez bike, xerabî ji şeytaniye wê meke. Ku qencî ket qelbê te ecele bike. Nesekine. Xerabî ji şeytan e. Wêya neke. Wextê xerabî qelbê te xwe jê dûr bike û neke bê emel neke. Ku nefsa emare mutî'ê neke, bi mewtê bitirsîne wê tobe ke. Eger nefsa emare îtaatê nekir, yanî van ters nikar bi qenciyê pêvdî kirin, nikar wê ji xerabiyê dûr xî, wê bi mirinê bitirsîne wê tobe ke. Bêje kê bimirî. Yani çend roj dinyayê tu çend roj şûnda herî. Yekî ca tê qarşilixa van gunahên xwe çi bikî? Wê çaxê wê hinkî bitirse. Wê dibêje çawa wê bitirsîne? Dibêje Xwedê te tecella bûye, qiyamet li te vê demê rabûye. Dibêje Xwedayê te way mesele zahir bûye, way tu di huzûra Xweda dayî û qiyamet rabûye. Were wê dibêje. Yani hesab ke way çû qiyametê. Were qetî çawa bikî? Wextê ku tabî çêkûpî dersa ew be yani baweriya wê hebe wê piçkî baş bibe ama bawerî tune be zaten boş û zaten yek receh tu îbret ji xelqê di ber xwe bigê ewî mal û cahê qeneat nekir ez ji nefsa xwe re bêje îbretê ji îberê xwe bigire ji îberê xwe îbretê bigire ê wan malê wan şerefa wan tune tê de da wan we tev mirin çûn ê xwe yê dinyayê bûn ê ku digotin ev hew em in We tev çûn, çûn huzûra Xweda. Ku eger tişkî ji wan re mabe, tu mumîne bî yanî baweriya te hebe, tiştê ji wan re mabe, qenciya ku vê dinyayê kirine, wekî ne tişkî dê tune. Ji ew paşê lewmê li te weke. Tu wextê te nefsê wan terbiye kir, çi ew loma te bike. Yanî wextê tu qenciyê nekî û loma te bike. Bi berê te de qenciyê. Wiha renge îlhama xêrê diket, îca ew îlhama xêrê bike ve nefsa mulhîme. Wê xêrê bavê qelbê te. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit ya li ser qenciyê dewam kir, dewam kir, dewam kir, dibe nefsa mutmeîne. Yani huzûra wê çê dibe, artıq dixwaze bi taeta meşgûl dibe, we radî û merdî û kamil dibe nefsa radiye, dibe nefsa merdiye û dibe nefsa kamil. Tamam, ama vana tabi ewekî baş jê re lazim e, terbiyeka baş. Eger ew ji rehma wî bêhêvî ye, eger nefs ji rehma Xweda bêhêvî be, bibêje ku rehma Xwedê hetmî ye. Bêje rehma Xwedê bê hed û hîsab e. Çima bêhêvî? He? Rehma Xwedê ji xezeba wî bêhtir e. Ji Rebbê xwe gufranê telbe bike, bi tobê tu paqij dibî her bike. Ji Rebbê xwe efûkirina gunahê xwe teleb bike, bi tobê ji paqij dibî her bike. Çima bêhêvî bî? He? Çavê bêhêvî tên ne? Meriv çiqa gunahê mezin bike, wextê ku meriv samîmî vegere Tobê yani derê tobê here ber derê tobê derê Xweda ê tobê Xweda Teala toba me da qebûl dike. Ancak şertê tobê here ger me şertê wî necî Rabbê alemê ji gunehê mezin mêze nake. Ji isyanê ferde tu zû tobe kî bi terkê gunahê xwe pir nekî. Ji gunaha ferze tu zû tobe bikî wextê ku me gure kir vedigere hişê me re were serê me re hemen me re xwe bavêje Xweda û poşman bibe û tobe bike. Bi terkê bi terka tobê gunahê xwe pir nekî. Gerek bi terka tobê gunahê xwe zêde nekî. Xwe tobe nekî gunahê te zêde bibin. Tobe bikî Rabbê alemê efû bike. Dîsa şeytan zora te bir kî dîsa tobe bikî. Ew dîsa zora bikî dîsa tobe bikî. Mücadele ev e heta qiyametê. Ew e tobeya te peşîman bibî ezm kî tu caran bêewde nebî. Tobe te ew e ku gerek poşman bî berê gunehê te kir bî jî xwe nekir. Û tu ezm bikî carekî lê venekir. Yani gerek tu terk bikî poşman bibî û bêjê sewt. Gotin nabê, bi tobe ye, ji heçî gunayê dikiriye. Ez poşman im, ne were. Xweziya min nekiribûna, poşmanî ye. Ez hew dikim, ev jî esb. Ya ez hew dikim, niyeta te ew e, ez hew dikim. Ama dibe saetkî dê zora te deşî, sen çet bikî. Ama te te tobe kiriye, te samî kiriye. Tobe meqbûl e ha. Ne ku wela min toba xera kir çawa çê dibe. Te xera kir tu dîsa bikî. Te xera kir, önemlî ew e, di wextê tobê de tu poşman bibî û tu dibêjî ez xwe hew dikim. Niyeta te ew e ama dibe ku saetkî dinê, dibe ku salkî dinê, dibe ku mehekî dinê, te şeytan zora te bike. Hê dîsa tobe. Eda ke heçî ku li ser te hebî çi heqê Xwedê be çi yê Ademî. Eda bike bide ku ser te hebe çi heqê Xweda, weke bêje te qezayê te hebin qezayê xwe bike. Çi heqê însana tu malekî heqê xwaribe bide wan ya jî xwe pê bide helal kir. Şertê tobê mêze ku guneh di ara meriva û Rebbê alemê da be. Bêje hundirê bisekine. Fêra Xwedê ya fêra dikim girtî mêze ku guneh di ara meriva û Xweda da be weka mesela dişê heqê Xweda. Toba û şertê wê sê ne. Meriv poşman dibe, terk dike, poşman dibe û qirar dest hew dike. Xweda qebûl dike. Eger ew heqê însana ra eleqalî be, gunehekî bi heqê yani ewa wî Pêwendiya wî bi heqê însanan re hebe, bi çaxê meriv hem vana hem de mirov heqê însanê ya girî dide ya ji xwe dehre. Bi çaxê Xwedayê Teala toba qebûl dike. Tamam, toba bi kirê sekinî. Ma tu wîrê. Bi fêla Xwedê îtîradê ma tu wîrê. Yani mücerred bibe ma tu wîrê. Xwedê bi çi ya de? Ewa tu mucerred bibe ger tewekkul heye ve ger ne tu kes pê bike xwe neye. Bêsek va dawana. Elhamdülillah Rabbil alemin.